Belê temaşevanên birêz li ser berdewamiya pêla vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe û gund û malên xwe ku şeva derbasbûyî 13 malbat bi meşê vegeriyan Efrînê. Bila vê babetê li gel nivîskar Can Kurd gotobêj bikim bi niha bi awayekî rasterast tevlî me dibe ji welatê Almanya birêz hevdema te baş be. Dem baş ser çavan. Destpêke dixwazim şiroveya te, nerîna te, xwendina te li ser vegera derbederên Efrînê bo ser mal û milkên xwe bizanibim. Tu çawa tu şirove dike, tu çawa dixwînî? Dizanê xwişka min, veger mafekî mirovî ye, heqekî însanî ye ku her kes vegere mal û milkê xwe, nav zeviyê xwe, erdê xwe ku ciyê ku tê de mezin bûye. Ev mafekî însanî ye, kes nikare yanî nepejirîne. Ê dudiyê jî ev armanca hemî siyasî û rewşenbîr û saziyên dirust netewî ye ku dixwazin miletê me li ser erdê xwe bijî, ne li di kempa de û li dûr. Felestînî hene ji sala 1948 de heta roja îro kilîtê malê wan li gel wan e. Bê hêviya ku vegerin erdê xwe. 23 sal derbas bûne ku miletê me derbeder bûye, rezî riswa bûye di bin wan çatirina de yanî ne cihê wan e. Cihê wan bin darek zeytûnê, bin darek henarê ye, ser sewkiyê di mala ye, di gundê xwe de. Gerek e ev tişt yanî bimeşe, ev veger çêbibê û ew kesê ku ber kampa de berpirs in e, divê alîkariya milet bikin vegere ne rêbenda dînên pêş wan a ku hîn nehêlibin ya tengiyan nehêlibin vegerin malê xwe. Hejmarekî pir biçûk ji milet vedigere ya heta niha vegeriye lê ez dibêm gava rêberên tevgera kurdî hinek ji wana li gel milet biçûna ya hinek ji wana li Efrînê Bihatine silaviya wa kesê vedigerin malê xwe, wê hinekî xûrtir bibe, dilê wan wê wê xûrtir bibe, wê karîbane bêtir hejmara bidin ser hevdu û li gel hevdu biçin herêma. Belê. Yanî ji xwe wê Belê. Kerem. Yanî rêberiya kurdî eger bi xwe tiştekî neke di pêş milet de, Milet nizane çi dibe 100%. Milet tirsiyaye ku derbas bê here herêmê û dîsa çewsandinek û zererekî ziyanekî mezin bigînê wana. Ewana wê pir dilşa bibin û xort bibin, dilxort bibin gava ku bibînê di sê rêberên tevgera kurdî li Efrînê hatine silaviya wan û hatine pêşwaziya wan bikin. Ez wilo dibînim. Baş ji xwe li ser gotina te doh birêz Abdallah Geddo mêvanê bultena ARK bû bi eşkere got ku yanî ew garantiyê didin endamê desteya siyasî ya Îtîlafê ku garantiyê didin ew kesên ku vedigerin ser mal û milkên xwe tu kes em bêjin astengiyan ji wan re dirûst nakin û vegerin ser mal û milkên xwe yanî eger malên wan jî hatibin desteserkirin wê vegere wê were vegerandin ji bo xwediyê wê. Bes ji xwe belê. Xwişka min eger îznê te hebe garantiyê çi ye? Garantiyê bi devkî di televîzyonekî de eva eva ne garantî ye. Divê îtîlaf bi xwe bi biryarê Kê ku ew gotina xwe bi cih tînê. Yani ne ser herî gotinekê bike, here Kurdistanê gotinekê bike, wê vegere li cem Ebû Emşê jî gotinekê bike. Ya her yek wilo yani. Ev ne garantî ye. Garantî ev e ku hêzekî nêvnetewî ya polîsê nêvnetewî ya kesek li gel va miletî be ku tirsa milet kêmtir bibe, wê wextê gelekê biçin mentiqa xwe. Gelekê vegerin herin herêma Efrînê. Garantiyê wilo Yani gelek spas ji bo Mervî re bes ka 40 ser erdê heye ji wê garantiyê. Baş birêz Can em ê bên yanî tevî xirabûna rewşê. li Efrîna Rojavayê Kurdistanê ku di bin destê grûpên çekdar de ye lê tevî vê yekê jî xelkên Efrînê rijdin ku vegerin ser mal û milkên xwe û beriya cejnê jî ev pêl dest pê kiriye û heta niha berdewam in bi dehan malbat vegeriyane Efrînê tevî dirustbûna astengiyan û astengiyên ku tên pêşiya wan ya balkêş ku şeva derbasbûyî 13 malbat bi meşê vegeriyan Efrînê yani ev yek tê wateyê ku xelk rijdin tevî xirabûna rewşê li Efrînê ku vegerin ser mal û milkên xwe vegerin zêdên xwe. Em bên li aliyekî din niha bi rastî du bûyer di heman wextê de di eyn wextê de çêdibe. Li Efrînê ku navçeyek di bin destê grûpên çekdar de ye, li navçeyên di bin destê PYD'ê de ku desthilatdariya navçeyên Kurdî dike xwe ku aliyê Kurdî dibîne û dibêje niha rewş li wir ewleh e, ewlehî û aramî li wê derê peyda ye. Bêguman eger te li bultenê temaşe kiribe niha ciwanek ew jî birayê ew zaroka ku hatibû revandin şeva derbasbûyî piştî fişarek ragihandinê em bêjin ew zarok vegerandin malbatê. Yanî li Rojavayê Kurdistanê ji ber berdewamiya krîzan, av tune, kehreba tune ye, sûtemenî peyda nabe, astengî li pêşiya xwendekaran tê kirin, zarokê xelkê tên revandin. Yanî xelkên Kurd, welatiyên Kurd li navçeyên di bin destê PYD'ê de direvin, bar dikin. Em bêjin bi çi şêweyekî be, bi qaçaxî be ji navçeyên Kurdî derdikevin, direvin. Li aliyekî din derbederên Efrînê tevî xirabûna rewşa Efrînê xelk vedigerên Efrînê. Yani ev yek çawa tê xwendin? Yani tê xwendin eger PD wek hizbikî, wek partiyekî durist pêşengiya miletê xwe bikira, yani ne tenê şerê DAIŞ'ê mesele. Mesele avakirin û parastina herêmên Kurdî ye. Gava PD rast yanî hêminî pê de bikira milet nedirebin. Kadirên PD jî hene direbin. Yani ne tenê milet û xort û ewîlên ku hene direbin. Yani gotina te rast e. Gave hêzekî wek wê mezin bi çek û bi her û hatî organîzekirin, saziyên wê hene, îstîxbaratê wan hene, hemî tiştê wan hene û nikaribin alîkariya va miletê hejar bikin, wê miletê bireve, wê xort bigihînin Ewropa. Di taxa ku ez tê de, taxa ku ez tê de her bawer bike, tu ku ve bimeşê tu dengê Kurdî dibîsê. Giş xortê 20 salî, 25 salî teze gi reviyane hatine Ewropa. Yanî eva jî hêzekî miletê Kurd e. Ev hêza winda dibe, belav dibe li Ewropayê. Eger PYD dixwaze rast xizmetê vê miletî bike, dibe berî her tiştkî. Ka baş e du televîzyona bişînin li gel va kesê vedigerin. Televîzyonên serbixwe bin yan têkilê xwe pê dê re tune bê. Bila her interview hevpeyvîna li gel wan miletina çê bikin ew ê ku çûne malê xwe û serê wan nehatiye êşandin. Ev yek. Yê du duyê tiştkî pir giring heye di vê mijarê de. Berî ku hêriş bikin ew jî bi yanî bin tesîra siyasetê dagirkera de bû 24 şêxên van grûpên tund û tûj bi hev re fetwak derxistine ku mal û milkê wa kesê ku ber bi pêdê ne helal ji we re. Yanî di wê fetwê de yanî weke ereb dibên bi serîh el îbare yanî bi gotinekî zelal gotine ku mal û milkê xelkê ji we re helal e. Berî her tiştkî eger îtîlaf rast dibêje milet bila vegerê û em ne dijin Kurd vegerin malê xwe, bila berî gişî fetwakî dijî wê derxînin. Ji ber ku ew kesê ku tiving rakirine, çekdarên ku nezanine, bi pey wan ketine, bi pey wa grûpina ketine, dibêje fetwa ye li cem em bizna xelkê bibin, dara wî lêmînê bibin, zeytûnê wî bibirin, eva kafir bû. Vê tişta divê bê zelalkirin û ji ew ê tê xwestin ji Kurdê ku li Ewropa ne, yanî saziyên me hene, saziyên Kurdê Efrînê gelek hene. Divê va sazîna di nav xwe de komîteyekî hevpar pêda bikin bo piştvaniya va kesê ku vedigerin, bo alîkariya wan bikin, bo dengê wan bigihînin platformên navnetewî ku ev feqîrna çi dengê dibînin, çi astengî pêş wan re çêdibin, va tiştana tevî bigihînin civaka navnetewî û îro rewş wilo ye. ku civaka navnetewî guhê xwe li ser her tiştkî ye. Dixwazin her tiştkî zanibin, her tiştkî bibîsin ji ber ku wan mişkilê ku Rojhilata Navîn çêdibin, dibin bar siba ji wan re. Bi hezara hezara xort ji Efxanistanê de, ji Îranê de, ji Kurdistanê de, ji Sûriyê de, ji Felestînê de giş direvin tên cem wan. Ewna dixwazin êdî problema li wan erdina çareser bikin. Yanî bi nerîna te armanca PYD'ê ji em bêjin berdewamiya kiryar û binpêkirin û em bêjin siyaseta birçîbûnê û ku fişarê li xelkê dike ku ew kesên ku mane jî eger em behsa navçeyên bin kontrola wê bikin ew kesên mane jî derkevin guhertina demografî û astengiyan li pêşiya vegera derbederên Efrînê jî dike. Yanî armanca wê sereke ev e, guhertina demografî ye. Ew kesên mane jî ji ji navçeyên xwe bar bikin, derkevin. Tu zanî ew PYD li gor felsefe û siyaseta serokê xwe Ocalan dimeşe. Serokê wan Ocalan di kitêba Nebîl Mulhim de întervûyekî dirêj ku kitêbeke heft roj li gel serok Apo aşkere dibêjê histûbariya min û mezin ew e ku ew xelkê hûn dibêjin Kurd in e li Sûriyê ez wan vegerînim welatê wan Tirkiyê. Êdî hemî tişt zelal e çi siyaset PYD heye. Sibe di sibe Amerîkan ji herêmê derkevin. Wan berpirsên mezin ên PYD wê birevin hinek Qendîlê hinekê werin Ewropa miletê rezî riswa bibe dîsa. Divê tevgera kurdî here cem PYD bi zor, bi biratî, bi çavmaçkirin, dest maçkirin wana qenaet bike ku ev siyasetekî çewt e. Li hember miletê me di Rojavayê Kurdistan de. Em ê tenê bimînin dîsa. Rûs hevalê Esed in, Amerîkan hevalê Tirkan in, me xwestî nexwestî bi hevdu re di hevpeymanikê de ne. Ya du hêzên mezin ê dinyayê dijî me ne. Divê em hişê xwe bînin serê xwe. Li ser axaftina te birêz tu dibêje divê ev partiyan jî aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê li gel PYD'ê biaxivin, bêjin siyaseta we şaş e, nabe ku hûn Vê siyasetê, vê îdeolojiyetê felsefeya Ocalan li ser xelkên Rojavayê Kurdistanê dimeşîn. Lê niha bi gerentiya Amerîka danûstandin hene. Yanî çend qonaxek em bêjin derbas bû derbarî danûstandinan. Di pêş demekê jî em bêjin li ser belgeyekê hat îmzekirin. Mezlûm Ebdê her wiha şandeyê Amerîkayê taybet bo dan û standinên Kurdî Kurdî li ser belgeyekê ji heft xalan pêk dihat îmze kirin ku yek ji wan xalan ku pêwîst e ev binpêkirin li Rojavayê Kurdistanê were rawestandin. Lê tevî vê yekê jî hîn jî binpêkirin berdewam in. Yanî piştî vê îmzekirinê piştî îmzekirina Ebdê û Braunstein ku soz dan ENKS'ê ku êdî û ji wekû gerentiyekê ji bo berdewamiya dan û standinan. Lê çendîn endamên PDKS'ê hatin revandin heta niha çarenivîsa wan ne diyar e. Wekû niha te jî te bihîst diyardeya revandina zarokan berdewam e. Zaroka 13 salî do hatibû revandin. Yanî çi hirmet, çi wate, çi qîmet ji îmzekirina Mezlûm Ebdê ji vê wesîqê re heye? Eger neyê cîbicîkirin ev nîşana çi ye? Tu desthilat di destî wî de tune ye, ne xwedî biryar e. Bi serî de ev berhevhatina Kurda bi xwe min xweş di romanekê de bi navê Çaverêkirina Rûpak, Rûpakê ku hatibû ew e. Min romanek ser wê bi Kurdî nivîsandiye. Tiştê giring ew e ku di destpêkê de hevna hatine cem hevde heta niha her bawer bike ji xwe re bi hevdu dikenin. Heta niha çi hatî îmzekirin? Vîetnam û Amerîka gihîştin hev, Korya her du gihîştin hev di wextikê de, Yaban û Sînê gihîştin hev û ev hizbê di Kurdan nikarin bigihînin hev de. Berpirsekî ku ji Tevgera Kurdiyê, ji Encûmena Niştimanî Kurdiyê gotibû, berî niha bi du sê roja gotibû ku tiştekî pir biçûk hatî îmzekirin heta niha. Mijarên giringtir, mijarên xurtir, mezintir di navbera me û PYD'ê de heta niha tiştek nehatiye kirin. Yanî ez nizanim ji milet re tê tiştek tê xuyakirin ne wek tiştê rastî ne. Mesela vegera pêşmerga, mesela kuştina windakirina zabitê Kurd, mesela revandina zaroka, mesela bacên bêrde giran li ser milet, mesela petrola Kurda didin Esed, Esed wê Petrolê teyret xwe da digirê diçin. Idlibê dixînê, diçê li Der'ayê dixînê, siba siba evna tev dibin bela serê miletê Kurd va tiştina. Yanî va tiştik li hev de nehatî. Pişe eger em rast dixwazin bên cem hev de, dixwazin hev de bipejirînin, destpêkek rind bê çûn li Hewlêrê rûniştin bin saya kek Mesûd Barzanî de peyman çêkirin, li Duhokê çêkirin. Hacet nedikir Amerîka were têkeve orta me û Fransa were têkeve orta me. Ma çi ye? Em di herbê de ne dijî hev de. Herbek tune navberê ENKS'ê û PYD'ê. Hinek şaşî hene divên bê rakirin. Mezlûm Ebdî xwe dike ku we terefekî siyê têkiliya xwe tune bi siyaseta Aldar Xelî re. Lê ne we ye. Ev na yek bê yekî nikare tiştî bike. Baş birêz birêz can. Qendîlê dibin. Em rê heta niha ji Qendîlê dibin. Eger dawîn pirsyar eger rewş wiha berdewam bike, binpêkirin berdewam be, ev siyaset wiha bimîne, bimeşe li ser xelkên Rojavayê Kurdistanê, berê Rojavayê Kurdistanê berev çi eqarekê vê biçe? Tu çi pêşbînî dikit pêşerojê de? Li weda çi be? Mijara Rojavayê tevayî girêdayî mijara Sûrî ye û niha di vê demê dawî de dixwazin Amerîka û Rûsa ber hev de hatine û dewletên Yekîtiya Ewropa ku li gor biryara ONU 2225 4 çareseriyekê Sûriyê re bibînin. Ew çareserî jî xem nake ku Esed bimîne ya here lê gerek çareserî bê kirin. Mijara Rojavayê Kurdistanê jî bi wê ve girêdayî. Çareserkirina kêşeya Kurdî li Şamê ye, me xwestî nexwestî. Gi bi Rûsa re bê, bi Amerîka re bê, bê Rûs û bê Amerîka bê li Şamê ye. Divê tevgera Kurdî bê cem hev de. PYD hinek mezin in, PYD ya pkk dibêjin em ne tevgerekî Kurdî. Baş e, wan ji nav derxînin. Tevgera Kurdî divê bingehekî nû dînê bo têkiliyên xwe li gel Şamê bi hebûna Esed û bi tinebûna Esed, li gel Îtîlafê bi hebûna Nesir Herîrî û siyasetê çewtên wa wa saziyê tund û tûj ya jî bêyî wan yanî li gel Tirkiyê û bê Tirkiyê divê tevgera Kurdî berî her tişkî biryara xwe bide ez ê çawa bilivim. Ne tenê wela ez sikêm destê xwe bin kerkê xwe kim heta nûnerê Amerîka were belkî ew tiştî ji me re bike. Amerîka te re tiştî nake ku tu bi xwe nekî. Divê tevgera Kurdî bi xwe bike û li ser kesê ku li Ewropa ne bêtirê wan di saziyên mafên mirova de ne kar dikin jî xebatên baş jî dikin ewil ewna komîteyekî li cem xwe pêda bikin û dakevin meydanê piştgirtiya miletê me dikin ku vegere cihê xwe û gundê xwe. Eva berî her tiştikî ye. Û me bi haceta me heye bi mêdyakî gelek xort û biçê bi wa xelkî re bi dizî bê, bi aşkere bê, çawa bê, biçê bi wê xelkî re întervîya çê bikê ku erê wela ez hatime tirs ser min tune, kesî destê min neşikand, kesî malê min ji dest min negirt, min 300 dolar dayî gelekî pir e lê ez çi bikim, milkê min ji wê muhimtir e, wetanê min ji wê muhimtir e. Yanî lê divê medya kurdî biçê ba va însanan berî her kesekî dî. Belê. Reya min. Û ez dibêm li dawiyê ji kurda re tenê kurd hene. Bê kurda tiştek bi ser nakeve. Divê em xwe serrast bikin, tevgera kurdî berî gî xwe serrast bikin. Belê zor spas ji bo yê nivîskar Can Kurd ji welatê Almanya bi awayekî rasterast li gel me bû li ser vê mijarê gelekî spasiya te dikim.